Zanayêt ayînê îslamê yêt axiftin. Sererayê hindê ku teşê sum'eya hatiye kirin û bêy ku dîvçûna babetekî bihête kirin, hicûm û hereşeya hatiye kirin. Ser mînbera hatiye axiftin. Zanayêt ayînê îslamê yêt axiftin bêy ku ez bi hîç rengekî kesê kêm kem yan ku pavê me çi diyaneta. Ev rûke em yê li welatekî dijîn ku dibêjine Kurdistan, yasayek ya hey bo her tiştekî. Ne her kesekê rabû dê hêtin teşwî sima kesekê dî ketin. Ne li mînbera bît ne di soşalê de bîtin. Yasayek li vî welatî ya hey û yasayeka dadperwer. Foksa min a li ser hemî kes e. Navê min îna bît ne îna bîtin. Çimku ez dizanim ka li kîrê behsê min hatiye kirin. Boçî fokusa min ew kes in çûyîne ser mînbera ye? Çimku wekî min berî nûke amaje pê day. Xelkek yê pê ve girêdaye. Dayikit me, xişkit me, birayit me, hemî kes guhdariya van kesa dikin. Ev ca, ev kes tenê ku têne ser mînberê û diaxivin bo vî xelkî bê ku dîvçûna babetekî dikin, ez bînim geleka xelet e û lazim e ev yasaya biçîtin dîv van kesa yan van kesa dîr ken ji gotarbêjiyê yan jî dersekê bidene van kesan ku êdî ser bi xwe neaxivin bê ku babetekî bizanin.